Ev der gundê ser sada qezeya Çêrmûga Amedê. Ev gundê ku li ber çemê Feratê hatiye avakirin, ji ber dûrbûna ji navendan di gelek waran da ji derfetên bajaran bêpare. Lê hunermenda Kurd Rojînê ev gunda ji bîr nekir. û alîkariyek mezin ji xwendekarên dibistana vî gundî re anî. Di nav alîkariyan de pirtûk, cilûberk, sol hebûn. Heftê xwendekarên kêm derfetên dibistana serêtayî ya gundê Sersadê ji van alîkariyan sûd wergirtin. Dibistanekî biçûk e, heftê xwendekarin me ji bo wana van tişta anî. Cilûberk û şekal û pirtûk. Hûn zanin li gunda cih dûrin û mirov zor digihîje wan de re û xewn û xeyalê zaroka gelekin divê merov xewn û xeyalê zaroka pêk bîne û zarok bi rastî rihê zaroka me jê zaroka jî hunermendin, ji hunermenda hunermendtirin û azadin û pêşeroj di destê wan de ye. Xwendekarên Kurdên ku cara yekem e hunermendeke navdar rûbrû dibînin, hem heyîrîn û şaşman, hem jî gelek kêfxweş bûn. Bolrunda cê bol heskene amî sema şaşırmış bî mar hediyar ma cid teşekkür kene. Rojin hanım kaçıkerde mutlu cire cire çim yardı. Ayakkabımız süper kaykan. Nezi kaykan ne vaş kaykan nezi. Vaş ya. Çikolata askene. Yek ji mamostayê dibistanê Barış Akdağ ji bo pirtûkxaneya dibistanê çend mehberê li ser torên medyaya civakî kampanyaya alîkariya pirtûkan didi dest pêkirin. Gu pêla kampanya wî digihêje heta hunermendan cî. Kampanya 2016-2017 eğitim öğretim yılıyla birlikte başlattık. Çünkü bir okulun kütüphanesi yoktu. Min ev kampanya di destpêka sala xwendinê ya 2016 2017 de da destpêkirin. Ji bo vekirina pirtûkxaneyekê pirtûkên me tune bûn. Bi rêya torên medyayê civakî me alîkariyan pirtûkan ji welatiya xwest. Niha 500-600 pirtûkên me çêbûne. Rojîn xanim jî pêştir du helbestên apê min kiribûn stran. Bi rêya apê min me peywendî pêredanî. Mala wê ava be. Tenê pirtûk neanî. Bi xwe re gelek diyarî û alîkarî jî ji xwendekaran re anî. Amcam vasıtasıyla iletişime geçtik. Kendisi amcamın şiirlerini bestelemiş. Dibistana serekî û navîna gundê Sersadê ji 173 xwendekaran pêk çê. Wekî dibistanên Zinên Bakurê Kurdistanê, xwendekarên vir cî bi piranî di nav bêderfetiyan de dixwînin. Hunermenda Kurd Rojîn bi alîkarî û hevkariya xwe dikaribiye rûyên van xwendekaran bikenine. Lê hîn bi hezaran dibistan û xwendekarên Kurd hene ku bê alîkarî û bê derfetin. Serkanên ce Rûda û Çêrmûk.